Niha va demê dawî bi taybet êrîşên nejadperestî yê li li ser gelê Kurd bi taybet li Bakur dijwar bûne. Ji ber wê em dixwazin weke Yekîtî Oldara hinekî rastiya vê çi ye, meselê vê çi ye, ji ku dê tê em dikarin wê bênin ziman. Ji ber wê nejadperestî di dîn de çi ye, çiqas dîn li hember e, em ê wê bênin ziman. Ji xwe beriya îslametî derbikevê nejadperestî di pileya herî jor de bû. Malbat, qebîle, eşîr her yekî êrîş yekî dikirin, yek yek dikuştin, hevdu talan dikirin, mala hevdu xira dikirin. Ji ber wê di îslamiyetê dîn, Xwedê meselê nijadperestiyê qedexe kirin. Lazim e tik însan Nejadperestiyê neke. Ev ayetê Quranê jî û hedîsê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam bi ev hat sererastkirin. Yanî lazim e tiştê wisa nebe. Ji ber wê demê eshabî ji Pêxember dipirsin aleyhissalatu vesselam dibêjin ya Resûlê Xwedê nejadperestî çi ye? Bêje ev nejadperestî ew e ku Ti arîkarî yan jî ti piştgiriya miletê xwe, eşîra xwe yan jî netewa xwe bikî li ser zilmê, li ser heqsiziyê, li ser bêmafiyê. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam wisa bersiv didê. Lê eger ti arîkariya miletê xwe bikî, eger miletê te mezlûm bê, ewan nabê nejadperestî. Ew dibê însanetî, ew dibê mirovatî, ew dibê pêşketin. Ji ber wê yekê destpêkê dema Îsametî derket care yekem got lazim e hûn dijî nijadperestiyê bin. Heta ayeta Quranê jî ser Pêxemberê Xwedê jî dibêje aleyhissalatu vesselam dibê erebek ji yekî ne ne ereb ne bi rûmettir e, ne çêtir e. Yekî ne ereb jî ji erebekî ne bi rûmettir e. Yekî spî ji yekî reş ne bi rûmettir e. Yekî reş jî ji yekî spî jî ne ne ji yekî spî ne bi rûmettir e. Yê bi rûmettir, yê hêjatir ew e yê tiqwa, ew e ku yê başiyê dike, ew e ku yê qenciyê dike. Çawa Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhissalatu vesselam, Misilmanê herê baş, yê herê qenc em Xwedê yê bêtir menfîetê dide însan mirova, yê herê xirab jî ew e yê ku zererê dide mirova. Kî bêhtir zererê dide mirova? Pîstirîn mirov yê umeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ew in û yê başiyê qencê dide mirova baştirîn mirov jî ew in. Ha dema em vê temaşe dikin, bingehê hemû xirabiyê nejadperestiyê derdikevin. Ji ber ku nejadperestî çavê însana tarî dike. Dizivirênê demê kufrê. Çimku nejadperestî çandekî ya kufra beriya îslamê ye. Yanî beriya 1500 sala demê ku îslametî tine, dema ku pêxemberê Xwedê nebû pêxember, Ew çande û heya niha di kesayeta hin însanê xirab de berdewam dike. Ji ber wê yekê ji ber ku netewên yan jî gelên ku weke misilman xwe binav dikin nekarîn vê derbas bikin, ji ber wê mirov dibînê ku nikarin bibin misilman jî. Ji ber ku tevgerê wa dî jî mirovan e, dî jî însanetkê ne. Tilê bi nêriyekî neje yanî netewperest yan jî nejadperest û bi zimanekî dibên irqçî. Ji ber ku netewa xwe her kesî bêhtir bilind digirê yan jî xwe ji her kesî bilindtir digirê yan malbata xwe xwe ji her kesî bilindtir digirê êdî pêl qanûnê Xwedê pêl zagonê Xwedê dike. Xwedê Teala Quranê de dibêje însanek bêguneh, însanekî ti kes nekuştî, zilm nekirî, tu bikujî weke te bi tûmê alema dinyayê qirkirî kuştî. Eger tu însanekî, mirovekî tu ji nexweşiyê rizgar bikî, tu we çê bikî Xwedê şefayê bidê, heş be ku te hemû mirov sax kirî. Ev ayeta Quranê ye. Xwedê wisa difermê. Ha ev neca ev necatperestî, ev necatperestî dihêlê ku ev. Tişta Xwedê ew qanefre jê kirî rewa bê dîtin. Yanî nejadperestek wî Xwedayê ku ew evd çêkirî nas nake. Xwedê Teala gotiye ya evdê min jiyan bike ew dibêje na divê jiyan nekê. Çi dikê diçê ji ber nejadperestiya xwe wî qetil dikê. Ji bo ku li gorî xwe nejata xwe jor nîşa bikê zimanê Xwedê dayî wî zimanî qedexe dikê. Çawa Xwedê gotiye min hûn ji jin û mêrekî çêkirine, min hûn kirine qebîle qebîle, min hûn kirine bavik bavik, ji bona ku hûn hevdo nas bikin, qîmet bidin hevdo, ji hevdo re rêzdar bin. Lê necatperestî çi dike? Vê gotina Xwedê didê ji bîr kirin û kuştina birayê xwe yê ku pêxemberê Xwedê gotî hûn birayê hev in, lazim e hûn wek bira tev bigerin, lazim e hûn wisa ji hevdu hez bikin, heqaretê zilmê li hevdu nekin. Necatperestî dihêlê ku ev rabibe û zilim bi navê necatperestiyê de zilim berdewam bike. Mînaka wê em dibînin. Bakurê Kurdistanê rexmê ku Kurd jî misilman in, Tirk jî dilê xwe de dibêjin em misilman in. Belkî em bêjin sîstema wa yê kufrê ye, rêveberiya wa ya kufrê ye. Ji ber ku zilim yanî kufr li ser zilmê tê avakirin. Heta Xwedê di Quranê de dibêje Înne şirke le zulmun ezîm. Dibêje şirka min zilmik mezin e. Yanî mînandina şirka Xwedê haşa bi zilmê re dike. Yanî zilim demekî Ji şirîkatiya şirka Xwedê jî meztir e, girintir e. Ji ber wê çendê tu lê dinêrî îro ew ê ku dibêjin em misilman in, ji bo ku gelê Kurd tune bibe li gorî wa, ji bo ku necata Tirk bi qîmet bibe, Kurda qetil dikin. Ema di rastiyê de wê necatê esas cem Xwedê jî rûrej dikin, xwe jî rûrej dikin, hemberê Xwedê jî derdikevin. Ji ber mafê jiyanê Xwedê didê, mafê standinê ew li xwe de dibînin. Bifikirin tarîxa dinyayê de tu kî demê kufrê, beriya kufrê jî tu lê binêrî, qirkirinekî giştî malekî tu tune bikî tu nabînî. Yanî necatperestî wisa dike însan êdî ji kufrê wê de diçe cihek din. Niha rewşa dewleta Tirka tê de gelî ji kufrê wir de ye. Yanî ti dewletê kufrê nikarin vê zulmê bikin vê rewa bibînin. Ji ber wê yekê em banî her însanekî misilmaniyê tir dikin bila li hemberê vê zulmê vê kufrê serî rakin. Bila bizanin pêxember niha tişta tê kirin hemberê dawa Xwedê, hemberê dawa pêxember aleyhissalatu vesselam. Hemberê gotina Xwedê, hemberê gotina pêxember aleyhissalatu vesselam. Ji ber wê yekê beriya her kesî divê misilmanê Tirk nerazîbûnê nîşa bikin. Divê rabin, dengê xwe bilind bikin. Her kesê bêje em misilman im. Hele Kurdek Zilm te tê kirin. Pêxemberê Xwedê gotiye qewmê xwe biparêze ger zilmî lê bê kirin. Ferman e. Lazim e hûn hemberî vê zulmê çi ji we bê hûn bikin. Yanî êdî ser Kurdekî parastina rewa ferz e. Ferz e. Lazim e her Kurdek êdî dest bavêje darê xwe. Ji ber ku Îslametiyê de serşorî nîne, serbilindî heye. Ji ber wê daxwazkirina peraşgekî li Îslametiyê de heram e. Dibêje çima heram e? Dibêje goştê beraz yanî goştê heywanekî mirar bixwe feqet neçe destê xwe li ber xelkê negire. Çima dibêje? Alimê Îslametiyê dibêjin çimkî pêxember dibêje aleyhisselam dema tu destê xwe li ber yekê digirî tu serê xwe ditewênî. Bi ti şerta di bin ti merca de yekî bêje em misilman im divê serê xwe ji zilmê re netewênê. Ji ber wê yekê em vê di banî hemî gelê xwe jî dikin, lazim e dengê hev bikin, lazim e vê zilmê bibînin. Kuştina yekî Mardînî, yekî Amedî, yekî Şernexî ferq nake. Netew netewa Kurd e, zilim ser giştî tê kirin. Lazim e gelê Tirk jî vê zilmê bibîne, ew jî li hemberî vê sîstema kufr û zilmê rabibe. Ji ber wê Xwedê Teala me weke gelê mezlûm hemberî va zilma ser bixê û em hêvîdar in ku dawiya zilmê tê tişta ca el heq wa zeheq el batil innel batile kane zehûqa dibê dema heqî tê ya batil têk diçê îşilla heqî di rê de ye wê batil wê têk biçê Xwedê me tev de ji zilma biparêzê û ji bo me teva serkeftin û xweşî be.